Bultena Kurdî ji Oriyet News êvar baş temaşevan hêja û destpêke de wek her car em herin ser nûçe. Li Kobanê hêzên Kurdî digihêjin çemê Feratê û di encama teqîna bombeyeke çekdarên DAIŞ'ê de jinek û zarokekî jiyana xwe ji dest didin. Enekese karê tevdeme rexne dike û serkirdeyekî Kurd dibêje nabê aliyek bi tena xwe biryaran bistîne. Di roja cîhanî ya jinê de Mesûd Barazanî pîrozbahiya jinên Kobanê dike û Ocalan dibêje bila baweriya we bi jinan hebe. Derbarê şer û pevçûnên dawî li navçeyên Rojavayê Kobanê hêzên Kurdî gihîştin çemê Feratê. Nûçegihanê me Welat Bekir seredana wa deveran kir û ev rapor ji me re amade kir. Di encama ragihandina operasyona leşgerî ji bo rêzgarkirina gundewarê Kobanê û piştî şer û bevçûnan li rojavayê Kobanê û gundewarê wê, hêzên Kurdî li gel Burkan el Furat piraniya gundên li eniya rojava rêzgar kirin ta ku gihîştin çemê Ferat û gelek gund ku şêneyên xwe ereb in hatin rêzgarkirin. بعدنا عن الجسر شي 2 كيلومتر نحن بمنطقة Em ji pira Qereqozat bi du kîlometran bi dûr dikevin û niha em li herêma Qibê ne, li ser delavê Çemê Ferat. Nêzîk em ê Qereqozat rizgar bikin. Em bi 35 kîlometran dûrî Kobanê ne. Gundên Cedeat ya mezin û Cedeat ya biçûk me rêzgar kirine û her wiha gundên Qibê û Til Hemer û Til El Uber jî bi tevahî hatine rizgarkirin û niha em berî didin Şiyûx û Qereqozat. Hêzên Îslamî ziyaneke mezin dîtin li ser destê hêzên Kurdî û piştî kontrolkirina wa deveran jiyan roj bi roj vedigerê wa gundan û derbasbûna hêzên Kurdî ji bo wa herêmê cihê şehnaziyê li cem welatiyan bû. المدنية العالم كلها رجعت على بيوتها كلها صارت بأمان والمحلات فتحوا والسوق اشتغل. Dema ku DAIŞ desthilat bû zulm dikir, wek Fir'ona bûn. Lê piştî ku derketin herêma me aram bûye û xelk vedigerin. Her wiha jiyan careke din geş dibe. Va herêma tê naskirin bi navê Berçem. Ev bû salek û sê heyvin di bin kontrola çekdarên Dewleta Îslamî de ne û welatiyan gelek îşkence dîbû li ser destê wa çeteyan. كان الدواعش يا أخي يقتلون الأولاد أرهبهم الناس أرهبهم النساء صاروا يجلدون النساء ويأخذونهن على الدورة هكذا الله أمرنا والنبي عليه الصلاة والسلام. DAIŞ zarok dikuştin, jin îşkence dikirin, xelk ditirsandin û gendelî belav kiribûn. Ma pêxember wilo me fêrî Îslamê kiribû. Em bi şev digiriyan û me lav dikir ku Xwedan me ji zilma van gawran rizgar bike. Hêjayê gotinê ye ku şerta nuha berdewam e li rojavayê bajarokê Şiyûx, lê li eniya başûr hêzên Kurdî êrîşî gundê Xerrûs, Girik û Hemdûn dikin û şer û bevçûn ta nuha diqewimin. Li aliyê din li rojhilat hêzên Kurdî gundê Îdaniyê rêzgar kirin û şer û bevçûn qewimîn li gundê Qertel û Serzorî û roj bi roj çekdarên Dewleta Îslamî bi şinde diçin. Welat Bekir, Orient News، Kobanî. هو واللي كانوا معه اغلب البيوت هون في منطقته. Di encama teqîna bombeyeke çekdarên DAIŞ'ê de li başûrî Kobanê jinek û zarokekî 10 salî jiyana xwe ji dest dan. Jina 40 salî ya bi navê Yazo Ebdo dema ku li başûrî bajarê Kobanê mijûlî komkirina pincarê bû bombeyek bi wê û xwarziyê wê yê 10 salî teqiya û di encamê de her duyan canê xwe ji dest dan. Welatiyên Kobanê dibêjin piştî şikestina DAIŞ'ê li Kobanê û kontrolkirina wî bajarî wan hejmareke zêde ya bombeyan dîtin û ew berê ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve li ser riyan û di nav malan de hatine vedan. Bi sedema wan bombeyan ên vedayî heta niha nêzîkî 10 kesî li Kobanê jiyana xwe ji dest daye û hejmareke zêde jî birîndar ketine. Derbarî gotina Serokê Rejîma Sûrî Beşar el Esed ya ku dibêje ku hêzên rejîmê alîkariya şervanên Kurd li Kobanê kirine û Kobanê rêzgar kirine, Serokê Desteya Berevanî ya Kantona Cezîrê Ebdulkerîm Saroxan got ku Kobanê tenê bi destê şervanên Kurd, hêzên Pêşmerge û firokeyên navnetewî rêzgar bûye. Saroxan tekez kir ku gotina seroka rejîma Sûrî ne rast e û armanca wî ku ji cîhanê re bêje ku ew kontrola navçeyên Sûrî dike. Saroxan tekez kir ku Kobanê bi destê şervanên Kurd, hêzên Pêşmerge her wiha bi alîkariya firokeyên navnetewî hatiye rizgarkirin. Duh li Qamişlo li navçeya an nivîsgeha Partiya Demokratî Kurdistan li Sûriyê serkirdeyekî giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd civînek li dar xist da ku nameyeke ji Serokê Herêma Kurdistanê re bişîne. Derbarî hilbijartina şaredariyan ji Kantona Cezîrê careke din nakokî di navbera Enekese û Tevdemê de li dar ket. Enekese dibêje ku Tevdeme bi tena xwe hilbijartinan amade dike û ev yek rêkeftina Duhokê dixe metirsiyekê û ji ber vê yekê dê Enekese nameyekê li ser lêvegera siyasî û binpêka karê hevbeş ji hêla Tevdemê de nameyekê ji Seroka Herêma Kurdistanê re bişînin. Her wiha dê avakirina bajarê Kobanê jî bibe naveroka heman nameyê. Duh di dawiya civîna Emaneta Giştî ya Enekesê de Sekreterê Partiya Yeketiya Kurd li Sûriyê Brahîm Birro di daxuyaniyeke taybet li gel Orient News diyar kir ku îro Enekese derbarî hilbijartin û karên yekalî ji hêla Tevdemê ve wê biryareke bide ji ber ku kiryarên yekalî wê rêkeftina Duhokê bixe metirsiyekê. Rêkeftina Duhokê diyar e ku çênabe alîk tenê kar bi tena xwe bike. Divê em karibin biryarên tewafiqî bikênê û ev hilbijartinê çêdibin alîk bi tena xwe vî karî dike. Encumana Niştimanî Kurdî sibe wê bi biryarekê derkeve. Berî niha jî me daxuyanîk derxist, me got wê berdewamkirina van hilbijartina ji aliyê tevdemê tenê be, ji aliyê îdarê tenê be. Wê Tîfaqa Duhokê tevdî bihejîne û sibe em li ber stendina mewqifekî ne di vî mijarê hilbijartina de. Îro çi geptûgo kir bêhtir? Ew berdewamiya tiştê îro sibe wê bi serî bibe. Ji ber îro me di vê rewşa hanê de heger ev hilbijartin berdewam bikin em ê bigihêjin rên gelekî teng ji aliyê rêkeftina Duhokê de. Sibe Wê biryar bê stendin hin endamê partiya wê li hevalê xwe vegerin ji bo wî karibin sibe biryarek zelal bê stendin. Desteya Pêşmerge ya Parlamentoya Herêma Kurdistanê ragihand ku Mesûd Berezanî dê biryara tevlîbûna operasyona Mûsilê bide. Cîgerê Serokê Desteya Pêşmerge ya Parlamentoya Herêma Kurdistanê Dîler Mawtawî got ku derbarî şandina Pêşmerge bo operasyona Mûsilê dê Serfermendar û Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî biryarê bide. Tê pêşbinîrîn ku operasyona rizgarkirina Mûsilê ji destê DAIŞ'ê ya bi navbera rêvbereyên hêzên peywendiyan ên navdewletî dê heyva Nîsanê yan jî a Gulanê de dest pê bike. Belê, balafirên Hevpeymana Navnetewî îro sibehê sê êrîş li dijî çekdarên DAIŞ'ê li Eniya Badûşa li nêzîkî bajarê Mûsilê pêk anîn. Fermandarekî hêzên Pêşmerge li Eniya Badûşa ragihand ku balafirên Hevpeymana îro sibehê karwanekî otomobîlên DAIŞ'ê li nêzîkî bajarê Mûsilê bombebaran kirin û li gorî zaneyariyên destpêkê di encama wê êrîşê de sê wesayîtên DAIŞ'ê hatin têkbirîn. Îro serê sibehê firokeyên Hevpeymana Navdewletî bargehên çekdarên DAIŞ'ê li hejmara gundên Eniya Mexmûrê bombebara kirin û di encamê de jî ziyana madî û mirovahî ya mezin gihande çekdaran. Berpirsê Eniya Giwêr û Mexmûrê Şêrwan Berzanî derbarî wê operasyonê ya Hevpeymanê da gotin ku di encama wê şerî de sê otombêl ji cora Hummer û alaveke kolanê ya DAIŞ'ê jî ji nav birîne. Îro saet çarî sibehê li gundê Faziliyê li Eniya Newêran li bakurê rojhilatî parêzgeha Mûsilê çekdarên DAIŞ'ê êrîşî hêzên pêşmerge kirin lê êrîşa wan hate têkbirîn. Fermandarekî li Eniya Newêran bi navê Selman Ebdulqadir ji çapemeniyê re diyar kir ku di encama êrîşê de şerekî giran qewimî û ziyanên mezin gihîştin rêxistina DAIŞ'ê. Selman Ebdulqadir her wiha got ku gelek kuştî û birîndarên DAIŞ'ê hene û ew bi otombêlan dihatin veguhestin. Ebdulqadir anî ziman ku di êrîşê de ti ziyan negihîştin pêşmerge û tenê hin ziyanên madî çêbûn. Derbarî mijara danîna çekan û operasyona aşitiyê li Tirkiyê endamê Nivîsgeha Siyasî ya Partiya Demokratî Kurdistan li Sûriyê Elî Muslim diyar kir ku daxuyanê Ocalan bû cihê razîbûna hemû aliyan û dest bi operasyona demokratî dike. Muslim Elî di hevdîtinekê de li gel malpera welatî tekez kir ku danîna çekan ji hêla pkk ve tenê ne bes e, divê hikûmeta Tirkiyê jî helwesta xwe nîşan bike û ta niha ti proje bi hêla Tirkan ve nehatiye danîn. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berezanî bi helkefta heştî Adarê Roja Jinê a Cîhanî peyamek belav kir û tê de ragihand ku ew pîrozbahiyê li dayik û xwişkên şehîdan û jinên Kobanî dike. Mesûd Berezanî anî ziman ku jinên Kurdistanê mînaka fedrîkariyê û got ku ew dayik ku sê şehîdan oxir dike vedengekê dide cîhanê ku jina Kurd îro rola sereke ye di jiyanê de û bi taybet li Kobanî û Şengalê. Berzanî derbarî mafê jinan de jî wiha got, Erka me a hemûyan e berpirs bin û erk û mafên jinanên Kurdistanê bidin û maf û daxwazên wan binpêk nekin û rêz li îdareyan wan bigirin û kar ji bo misogeriya wekhevî di navbera jinan û mêran de pêk bînin. Bi helkefta heman bobeneyê Rêberê pkk Abdullah Ocalan jî bang li jinan kir û got, Baweriya xwe bi mêran neynin, sitemkariya mêran hilweşînin, bi jinatiya xwe bawer bînin, azadî û wekhevî di doza jinê pêk bînin. Ji ber vê yekê şoreşa me şoreşa jinê ye. Di naveroka peyama xwe de Ocalan got ku di şexsê Kobanê de jinan bi rihê berxwedanê ya Arîn Mîkeran çavên xwe ji bo jiyana nû, ji bo çaristaniya nû vekiriye. Ez bi van hesten xwe ên jinê ku tekoşîna azadiyê dimeşînin bi rêzdarî silav dikim. Heştê Adarê roja we ye ya jinen kedkar û cîhanê pîroz dikim. Tiştê ku ez ji we dixwazim azadiya jinê pêş bixin. Li Kobanê jina Kurd du caran azarê dikişîne, yek ji ber zilma malbatê û ya din jî ji ber rewşa siyasî û aborî. Her wiha ji ber hinek kulturên kevn ew nikare ti gavan bavêje. Di rapora Welat Bekir de agahiyên bîtir. Jina Kurd li Kobanê bi sedsalan di bin girdeş û ayînên civaka ku baweriya xwe bi êl û eşîrê tê. Ji ber wê jî jina Kobanê azarê ji du alî ve dikişîne ji koletiyê, yek ya civaka ku ew tê de ya din jî rewşa siyasî, aborî her wiha jî fikrî. Meselem kîfî xwe bi hurriyê xwe em pêş re biketan nisbî eşaîrî û adet û teqalîdî me mesela bav û kalê me ba wan her tişt eyb bûn. Hêda hêda em pêş re ketin rabitê jinê bû çêbûn munezeme çêbûn çûn hatinê me meselem kîfî me çêbû bav û kalê me jî hêda hêda me re pêş re ketin. Saleke nenormal di ser jina Kobanê re derbas bû û bi taybet piştî êrîşa çekdarên Îslamî li ser vê herêmê, ji bilî zilma mêr, ew neçar ma ku bibe penaber û koçber li dûrî welatê xwe. Serjinê me pir ezab dî yanî min pir ezab dî. Ezabê min dî kesî nedî. Ez deh roj bûbûn emeliyat bûbûm. Li ber xetê ez 13 riya li ber xetê re ketim. Di wê yanî wa serma wa barana em gî li ber xetê re diketin. Hewşekî tenê dihatin mal qezî ji ber qezîfa nikarin ma re ketama. Dermanê xwe, derziyê xwe, tiştî xwe me gî li ser xwe yanî li ser xetê xwe îlac dikir nîv mileta. Va kurka Xwedê dabû me pir zilm dî. Desthilatdariya mêr di civaka Kobanê de nikarîbû bibe asteng û sînor li pêş vîna jinê. Wê dikarîbû li kêleka mêr şer bike da ku pêla jinê di hindir refê pakrewanan de nêzîkî pêla mêr bibe. Bi taybet jina Kobanê pir hewldan dan ku xwe xelas ke ji pir qeyd û bendan. Vê re yanî kanibû xwe xelas ke ji pir tiştan çi ji warê civakî çi di warê siyasî de kete pir ciyan û kanibû jêhatî bû di şoreşa Sûrê de beşdar bû, di şoreşa Kobanê de beşdar bû îspat kir ino ew ya jî li kêlek peyê ye di her hawî de kanibû di rakirinê çekê de dîsa li hember li kêlek peyê sekinî û kanibû. Di vê demê de jin bigihê çu astê lê dimîne rastî ew e ku 35% ji jinê tê îşkencekirin û mafê wê hatiye talankirin. Pêweriya nûnertiya jinê di hundirê lêvegera siyasî de ji aliyê ENKSê ve. Tekez dike ku ta nuha jin koleya civaka ku çanda xwe ya mêr e ji bilî jinê. Welat Bekir bo Orient News, Kobanî. Wekî ku Rêber Apo gotiye, jinek xwe bi zanyarî mezin. Li Qamişlo li taxa Meyselûn û bi helkefta Cejna Jinê ya Cîhanî Partiya Demokratî Kurdistan li Sûriyê şahiyek li dar xist. Nûçegihanê me Cano Şakir ev rapor ji me re amade kir, em bi hev re temaşe bikin. Meha Adarê a ku wek panoramekê ye ji dîroka miletê Kurd re di nav 31 rojan de bîranînên şînî û şahiyan dicivîne û cejna cîhanî a jinê yek ji wan rojên ku têne vejandin li seranserî deverên Kurdî û dibê derfet ji gelek partiyên siyasî re da ku şahî û çalakiyan li dar bixin. Em dixwazin qîmetkî baş bidinê de wê pêş bixin. Bi efkarê seqafetê û her tiştî ne bes di terbiyeta malê û zaroka wela qîmetê pîrekê heye ne. Dixwazin tiştekî wilo nû derxin ji me re ku zanibin qenc pîrek qîmetê xwe bihesê. Wisa ev şahiya ku ji hêla Partiya Demokratî Kurd li Sûriyê El Partî hat lidarxistin li taxa Meyselûn li Qamişlo bû derfetek da ku çend jinên çalak di partiyê de bêne xelatkirin. Em wek Rêxistina Jinê ya Partiya Demokratî Kurd li Sûriyê El Partî em cejna jinê li hemû jinê Kurd pîroz dikin û em dibînin îro roj çawa jinê xwe isbat kirî û kari kar xebata xwe bike. Li kêleka mêr û em bi hêvî in ku gelek derfet çêbibin ji nêrê ku xwe bidive pêş di alîkarî siyasî de. Tê zanîn di salên bihûrî de gelek saziyên jinê hatine damezrandin di herêmên kurdî de, lê ta niha rola wan ne diyar e di warê çespandina mafê jinê di civakê de. Lê eger ku em rewşa jina kurd bidin ber rewşa jinê li tevayiya Sûriyê, wê aliyekî erênî bê dîtin di vê dema şer û cengê de. Em cejna jinê li hemû jinê cîhanê pîroz dikin. Weke ku tê zanî jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê îro kar û xebatê dike ji bo avakirina bingehek azadî ji bo tevahiya jinên Kurd. Bi hebûna heft jinan di nav 33 endamên lêvegera siyasî de rêjeya hebûna jinê di lêvegerê de dibe 21 ji sedî. Li pêşiya vê rêjeyê bi tenê em dikarin pirsekê bikin gelo hîn çi qeys guhertin divê çêbibe di civakê de da ku jin karibe bi rastî û dûrî sloganên partiyên siyasî nûnerîtiya nîvê civakê bike. Cano Şakir, Orient News, Qamişlo. Belê temaşevan hêja em niha berê xwe bidin Amedê û ji wê derê hevseroka Encûmena Zagonsaz ya Rêveberiya Xweserî ya Kantona Kobanê Xanim Fayza Ebdî li gel me ye. Xanim Fayza tu bi xêr hatî destpêkê de pîrozbahiya cejna jinê li te û jina Kurdistanî tev dikim. Di nêrîna te de vedenga jina Kurd li Kobanê gelek li cîhanê bela bû. Tu çawa dinerxînî rola jinê di şerê Kobanê de wek dayîk, wek xwişk, wek hevserkar? Di serî de ez cejna YPJ silav cejna YPJ pîroz dikim. Di vê roja girîng û biha li ser dilê jina jinên cîhanê bi tevayî. Ev roja rojeke bi coş bû, rojeke bi wate û bi mane bû. Ji ber wê jî ez pîrozbahiyê xwe jinên cîhanê bi tevayî re dikim û ji temaşevanên we hêja re dikim. Di serê wan de ez pîrozbahiya xwe ji YPJ re dikim. Ji ber ku îro YPJ di vê rojê ku jinên cîhanê bi tevayî pîroz dikine vê rojê, YPJ îro li Kobanê li li seranserî Rojava îro di çeperên ser de ye ji bo parastina xelkê xwe, ji bo parastina axa xwe, ji bo parastina rometê îro YPJ di wê Di wê rometê de ye, di wê berxwedaniyê de ye, di wê di wê çeperan de ye ji bona ku zarokên me, keç û jinên me îro bi bi rehetî jiyaneke hevbeş, jiyaneke xweser jiyan bikin. Weke dayik û jinên me bi tevayî li Kobanê bi rastî di demeke dirêj de pir zehmetî kişandin. Dayikên me ew bûn ku bûnin Ku hevalên xwe winda kirin, zarokên xwe winda kirin lê tevî wê jî bi alî wekhevî dixwestin, tevî wê aşitî xwestin ji bona ku bigin mafê xwe, jiyaneke xweser, jiyaneke azad, jiyaneke serkeftî jiyan bikin. Ji ber ku zarokên dil zarokên xwe herî bi qîmet dane YPG û dane YPJ û îro di çeperên şer de îro ewana berxwedanê dikine û hetanî hevalên xwe bavê zarên wan jî ew jî îro gelek jin îro li Kobanê berxwe gelek jin hevserê wan li Kobanê di nava şer de şehîd ketin ew jinana îro li Li hawîrdorê Kobanê jî û li Rojava û li Amedê û li Nuseybînê û li Mêrdînê va jinana bi tevayî îronî we pîrozbahê dikine û we serkeftina ku YPJ û YPJ li seranserî Rojava û bi taybet li Kobanê her kes serkeftina wana îro pîroz dike ji ber ku berxwedaniya YPJ tiştê herî ku jinên dinyayê bi tevahî ku pê difikiriyan ku rok rok roke ji rojan bikin û bigihêjine wekheviya hane rast û dirist, hîro di xweseriya demokratîk de li Kobanê û li û li Cezîrê û li Efrînê li her sê kantonên me Belê xanim hîro jin bi Feyza rastî min dixwast gihîştê tiştekî wê din jî ji wekheviyê. cenabê we nas bikira gelo dema ku jina Kurd hîro çekan hildigire li hember mêr û rola xwe jî dibîne wek dayîk jî Tu çawa vê yekê dinirxînî di hundir kolaneke wek Kobanê de ji ber ku gelek alî jî civaka kurdî pir vê yekê qebûl nake jina kurd hîro derkeve û bi serfirazî çekan hilgire û karê mêre jî bike. Bi salan e jina kurd bi bi hesretî wekhevê ye, bi hesretî azadiyê ye, bi hesretî serkeftinê ew jî weke jinên dinyayê bi tevayî serkeftî bijî. û di derên herî girîng de jî bibe xwedî biryar, bibe xwedî qerar, êdî dev ji koletiya hezarê salan berdê. Hîro hat û di hundir Xweseriya Demokratîk de û berê jî di hundir Tevgera Azadiyê de ku jinê cî xwe digirt ku her û her pêşketin bi dest xwe xistin, jina Kurd îro hat û rola xwe lîst. Civakê ji xwe civak em guh Tam bi tiştên kevneperest in, jin dikirin namûs, jin dikirin her yanî destê civakê yî dêşe tiştên berê digot jin namûs e. Hema hîro hat di şerê me yî berxwe hîro li Rojava de berxwedaniya li Kobanê îsbat bû civak qebûl nake tiştên kevneperest in. Çima qebûl nake? Hîro hat îsbat kirin namûs erd e, namûs ax e, namûs Kerameta me, rometa me axa me ye, serkeftin û serfîraziya me ye, em wek em ne kole bijîn, em serkeftî Belê bi xanim serfîrazî bijîn. Fayze, bibûrîne ji kurîbûna demê Fayza Ebdî, Encûmena Zagonsaz ya Kantona Kobanê ku tu ji Amedê li gel me bû gelek spas. Belê temaşevanên hêja bo rawestandin li ser heman mijarê aniha ji Hewlêrê li gel me ye xanim Şîrîn Kêlo rojnamevan li gel me ye. Xanim Şîrîn roja cinê ya cîhanî li te pîroz be. Di destpêkê de dixwazim ji te nas bikim di hundir civaka kurdî de rola jinê bi çi rengî pêk tê? Belê ez jî roja cîhanî ya jina li hemû jinên cîhanê pîroz dikim û heman dem li jina kurd bi taybet pîroz dikim. Bi rastî ez di gel wê pêvanê de nîme ku bêjin jin û mêr. Yanî ez dibêjim ku herduk pêk ve rolekî giring dilîzin di pêşxistina komelgeha kurdî de, di pêşxistina romala şerkerê kurd de, di civaka kurdî de. Belê xanim Şîrîn, tu jî wek rojnamevan û belkî wek jineke Kurd çawa di hundir civakê de rola jinê dinerxînî? Gelo civaka Kurdî tenha rola jinê pêk aniye, rola wê dayikê ye? Bi rastî di vê serdemê de ez dibêjim jin gihiştiye ku rolekî giring bilîze di komelgeha Kurdî de. Îro roj em dibînin jin şerker e, jin ragihandinê dike, jin nûneratiya siyasî dike, jin di hemî wara de cihê xwe girtiye. Bi rastî jî her heta jinê bermalê ku em bêjin ewanî jî rolekî zor giring dilîzin dema ku jiyekî tendurist ava dikin bo vê komelgeha hanê. Belê xanim Şîrîn, te behsa wê yekê kir, te got rola jinê di hundir civakê de gelek pêşketiye lê tu bi min re nabînî ku hîn sedemên civakî, sedemên olî hene û sedemên hene ku mîranî li ser jinê têne pesandin. ku jin nikare tevgera xwe pêk bikin? Bi rastî ew sedemên olî em em nikarin zor şirove bikin di demek kurt de bes sedemên civakî roj bi roj yanî tên derbaskirin ku em dibînin yanî em bi çavê xwe dibînin jin gihiştiye çi astê de. Bi rastî jî jina ku karê kar bike di vê demê de bêtir karê yanî azadiyek aborî bi dest bixîne ku di bin destê her zilamekî dinemîne. Azadiya aborî hêzekê dide jinê. Belê xanim Şîrîn, di nêrîna te de hîn ew civakên hana wisa ku stemkariyê li ser jinê pêk tînin çi bi wan lazim e? Gelo korsên fermî, gelo hîn piştgiriyên navdewletî bi wan lazim in ku va stemkariya li ser jinê rabe? Bi rastî bêtir ez dibînim ya pêwîst ew e rewşenbîrî ye pêş hemî tiştî û ev rewşenbîrî jî dê zor rola xwe bibîne eger ragihandin pêgîriyê pê bike. Çunke wek ku em dibînin înternet TV zor bûne renge 50 kanalên TV kurdî hene. Karin pêşxistineke mezin li warê rewşenbîriya komelgehê de bikin ku evî giraniyê ser milê jinê hilînin, piçek azadî bidênê ka ew jî rola xwe bibîne di vê komelgehê de. Belê xanim Şîrîn, belkî civata kurdî ji gelek civatê din pêşketîtir be di warê mafên jinê de. Di nêrîna te de û li gor şopandina te wek rojnamevan tu rola jinê di warê ragîhandinê de çawa dinerxînî? Bi rastî wek em dibînin ragihandina kurdî hîn di destpêkê de yanî hîn ragihandina kurdî bi giştî hîn cihê xwe negirtiye. Her wiha jin jî hişta ew rola xwe nî giring nedîtiye di ragihandinê de. Renge di hunerê de bêtir dîtibe. Çunke jina huner hunermend dişê li derveyî Herêmên Kurdistanê bi giştî îşê xwe bêtir bi şêweyekî azad bike. Bes hîşta ragihandina kurdî em dibêjin renge piçekî hizbayetî hîşta li ser heye ew ew serfiraz nebûye heta ku jinî ji bişê ragihandinê bi serfirazî bike. Belê xanim Şîrîn Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî nameyek ji jina Kurd bi tevahî û ji jina Kobanê re bi taybet şandiye da ku ew jî li xwe derkeve û rola xwe jî xweşik bilîze. Taybetmendiya vê nameyê li ba jina Kurd çi çêbike? Taybetmendiya wê ne ziyatır bo morala jina Kurd e. Yanî manewiyatê jina Kurd zor pê bilind dibe. Pê dizane ku giringiyek ji serokatiyekî weke Serok Barzanî pê heye. Pê dizane ku Serok Barzanî hevxemê wê ye ku dawekarî dawekar e ji wê dixwaze ku pêş bikeve di hemî waran de. Ew e tiştekî zor giring e bo jina Kurd, bo bo me hemî jinan nameyek weke Serok Barzanî serbilindayiyek e bo me jinan û înşaellah yanî em ê li gor vê dîtina wî û li gor vê daxwaza wî bi Belê xanim Şîrîn dixwazim tiştekî din jî li vir ji te pirs kim Rêberê PKK Abdullah Ocalan jî nameyek ji jinê re birê kir. Di nameya Abdullah Ocalan de hindekî piçekî li ser taybetmendiyê di warê leşgerî de tekez dike. Tu wek jina Kurd bi vê yekê re ku jina Kurd hîro çekan hilgire. Jina Kurd eger bişê çekî hilgire serbilindayîkî zor mezin e bo kesayetiya wêna. Ew jina ku bişê bi çek şer bike tişkî zor mezin e. Bes eger neşê jî çek hilgire ew kari jiyekî xudan bike wan zarokên bi awakî tendurist mezin bike ewanîş bibin bibin hêzek bo Kurdistan bi giştî. Her wiha jina ku ragihandinê dike ew jî roja ku ji mala xwe derdikeve ew jî ew jî îşekî zor mezin dike wekû ku çekek hilgirtiye. Niha di vê dema hanê de giringtirîn çek di destê însan de wa bizanim ew e kamêre ye û pênûs e. Jina ku heta eger neşê wekû hêza xwe nî hêza laşê xwe bi kar bîne di warê çek de yan derfeta wê nî Bêjin xêzanî nebe ku bişê çek hilgire, ew kare piştevaniya wî şerkerê hanê bike ku rola yanî morala wî bilind bike. Bêje wî şerkerê hanê tu piştevanê xak û namûsa vê Kurdistanê ye. Belê xanim Şîrîn li gorî şopandina te tu jî wek rojnamevanê gelo ragihandina cîhanî çawa li jina Kurd dinêre? Ez bêjim dengên dengên ragihandinê Ewropî vê dumahîkê zor bilind bûne di nirxandina rola jina YPJ de bi taybet û jina pêşmerge bêjim bi awayekî berz nirxandin ku jina Kurd şiya serdemî be divê dema ku pêwîst bû şer bike. Belê xanim Şirîn dixwazim bêhna te vekirî be ji pirsa min a dawî re. Tu jî wek jineke Kurd ez dixwazim ji te nas bikim çi nameya te ji mêrê Kurd re heye di vê helkeftê? Nameya min bo mêrê Kurd ew e ku parastina hêza dirûnî ya jina Kurd bigire yanî wekû nefsî. Yanî pêgêriyê zor bi kesayetiya wê bide, zor baweriyê bide yê ku bêje yê tu min bawerî bi te heye ku tu dişê komelgehê di gel min de ava bike, tu ne li pêş min e û ne li paş min e, tu li tenişt min e. Belê gelek spas rojnamevan Şîrîn Kêlo ku tu ji Hewlêrê diriya satelayta li gel me bû gelek spas bo beşdariya we. Belê temaşevanê hêja derbarê rewşa meydanê li Sûriyê me ev rapor ji we re amade kiriye em bi hev re temaşe bikin. Li gundewarê Der'ayê Artêşa Azad bersiva êrîşa hêzên rejîmê û mîlîşeyên Şîî li cebheya Şêx Miskîn da û hate zanîn ku gelek ziyanên canî gihandin wan. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li bajarê Inxil derketin holê di nav topbarana hêzên rejîmê de. Her wisa firokeyên rejîmê gundên Şêx Miskîn û Ibta bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin û hate diyarkirin ku sê sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li gundewarê Helebê jêderên meydanî dane diyarkirin ku Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê bo vegerandina Girê Medafê yê li kevîka gundê Hendera da. Her wiha heman jêderan dane zanîn ku Artêşa Azad xalên rejîmê li gundê Henderat bi hejmarek mûşekên Katyoşa armanc kirin. Û di encamê de şeş ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Hevdem Cebhetul Nusra û Cebhel Îslamiyê jî hejmarek ji bargehên rejîmê li Kevîka Henderat bi mûşekên Katyoşa û topên Cehennem armanc kirin û hate zanîn ku gelek ziyan gihandin hêzên rejîmê. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li taxên Saxûr û Silêman el Helebî derketin holê di nav topbarana hêzên rejîmê de. Li gundewarê Hemayê Artêşa Azad bargehên rejîmê li bajarê Mûrkê û Girê Hemamiyat bi topên hawnê armanc kirin û hate diyarkirin ku gelek ziyan gihandin hêzên rejîmê. Her wiha firokeyên rejîmê gundê Aqêrbat bi êrîşeke asîmanî topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin. Hevdem firokeyên rejîmê bajarên Keferzeyta û Latamnê û gundê Seyyad jî topbaran kirin bê ku di encam hebin. Li gundewarê Şamê çalakvanan dane diyarkirin ku firokeyên rejîmê bi şaşîtî rêbendeke xwe li bajarê Dareya topbaran kirin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarê Dareya bi mûşekên germahî topbaran kirin û hate diyarkirin ku hejmarek sivîl bûn qurbanî. Her wisa firokên rejîmê navçeyê Elbesatîn û Cebeheya Kiswê topbaran kirin û di encamê de gelek ziyan gihandin malên welatiyan. Belê temaşevanê hêja bultena me berdewam e li piştî navberekê. Li Efrînê Komeleya Buhar di kampanya derzîkirina zarokan de berdewam e. وأنت تعد فطورك فكر بغيرك. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك. لا تنسى من يطلبون السلام من لم يجد حيزا للمنام من فقدوا حقهم في الكلام قل ليتني شمعة في الظلام. هنا سوريا. Li Kobanê hêzên Kurdî gihîştin çemê Feratê û di encama teqîna bombeyeke çekdarên DAIŞ'ê de jin û zarokekî jiyana xwe ji dest didin. Enekese karê tevdeme rexne dike û serkirdeyekî Kurd dibêje nabê aliyek bi tena xwe biryaran bistîne. Di Roja Cîhanî ya Jinê de Mesûd Barzanî pîrozbahiya jinên Kobanê dike û Ocalan dibêje bila baweriya we bi jinê hebe. Dubare silav. Komeleya Buhar a li Hawarçûnê û bi hevkariya Encûmena Tenderustî ya bajarê Efrînê asta heştemîn ya kampaniya derzîkirina felca zarokan bi dawî kir. Agahiyên bêhtir derbarî vê mijarê li ba nûçegîhana me ji Efrînê Şêlan Yûsif em temaşe bikin. Li piraniya deverên Sûriyê cerdeya ka em filîça zarokan li Sûriyê bi dawî bikin careke din dest pê kir û di nav wan li devera Efrînê jî ev cerdaya qewimî. Di vê hemlayê de ya ku Rêxistina Tendirûstî ya Cîhanî daye destpêkirin, Hin rêxistin û komela li ser erdê pê re alîkar in. Ango li devera Efrînê, Komela Buhar a li Hewerçûnê bi hevkariya Encûmana Tendirûstî vê gavê bi rê ve dibe. Em Komela Buhar tev Meclisa Tendirûstî me dest pê kirî bi hemleyê Luqah. Li mentiqeya Efrîn 5 merkez hene. Şikir ji Xwedê re Me em rastî ti meşakil û nehatine. Ehalî li vir mutewawin in. Meclisa Tendirustî bi korekî mezin bi me re radibe. Di encama vê cerdeyê de û piştî heşt caran bi dirêjiya bêtirî salekê û li gor gotinên bijişk û kesên pispor, hate keskirin ku ti zarok li deverê di temenê vê hemleyê de bi vê nexweşiyê neketine. Berî vê me heft cewle çêkirin, hevayê heştê ye û heta niha neteyîceyê vê hemlenê me çêkirin. Heta niha ti nexweşî filîçê zarokan nav Efrînê de nehat seclandin, çênebûye û ev jî serkeftinek pir mezin e ji me re. Aşilakirina zarokan li ser destên tîmên pispor tê kirin, ango ew li ser hemî gund û bajarokên digerin û li deriyên hemî malbatan didin. Da ku aşilakirina hemî zarokên yek salî ta pênc saliyê misoger bikin. Em derketine manî nexweşî şelel etfal manî qişkit Efrîn gi werin luqeh kirin. Heva emeleke însanî ye bê heşt car em derdikevin. Em dixwazin ino cemaetê Efrîn, şebê Efrîn gi har mekin ino ino kes muarada neke manî qişkit gindî. Cara heştemîn ji hemleya eşlakirina zarokan şeş rojan domend û li gor serjimêriyên hemleyê 35,000 zarok hatine eşlakirin û çaverê ye ku cara nehemîn li meha bê were destpêkirin. Ji bajarê Efrînê ji bo Orient News, Şêlan Yûsif. Belê temaşevan hêja ji deverên kevnar li herêmên Kurdî li Sûrî kaniya Hespan yan Eyn El Hisan. Kaniya herî navdar e li serê kaniyê û li derdora wê golê şahiyên Newrozê li dar diketin lê niha ev kanî ji ber sedemên jeolojî, kolandina bîran û girtina tirkî re ji avê re ev kanî miçiqî bû û bûye cihê bîranînê. Nûçegîhanê me Azad Waşûkanî çîroka vê kaniyê ji me re şirove dike, em temaşe bikin. Eyn Ihsan yan Kaniya Hespê yek ji kaniyên herî xurt û mezin bû ku çemê Xabûr bi av dikir. Ev kanî li roavayê serê kaniyê ye. Bi vîna vî hat naskirin li gor çîrokekê ku tebayek nenaskirî ji nav kaniyê derdiket û hesp digirt û dixwar. Dema ku hesp dihatin tîna xwe li ser deravên kaniyê bişkînin. Li gundê vê kaniyê em rastî pîremêrê herî temendirêj hatin. Me xwest ew ji me re biaxive li ser kaniyê. Peja heşta ez hatim van nêva lê bû. Erê. Ez hatime vir van nêva lê bû. Erê. Ew kanê cî xwe de bû delikê ku sadê baran ba wef newalana tije dibûn diçûn. Weke din cî xwe. Avê de bûn. Erê, avana avayê jor na êdî vana gî avê de bûn. Kaniya Hespê cihê avjenî û seyrangeh û rizqê xelkê bû bi girtina masiyan. Her wiha li ser dirêjahiya bêhtirî 25 salan qada Newrozan bû. Dema ku desthilata rejîmê zordarî li ser Kurdan dikirin, xelkê gund alîkar bûn bi komên folklorî re. Nexasim di sala ku Basil Hafiz Esed mir, Koma Mîtan digel xelkê Serêkaniyê bi zorê Newroza xwe li vir li dar xistin. Her wiha di şerên Serêkanî yê dawî de di vî gundî de şer qewimîn û xortên gund tevlî bergiriyê bûn. Tirs Bilê orê Newrozê dizî vê dixistin, bi şev vê dixistin. Ê elhamdulillah no ew ew jî nema. Şerê wellahî sal tirs û goye hevalekî bata cemeran bi şev da. Me nas cîran pê bihis. Wellahî me nas cîran pê bihis. Cem me me dikira xew. Heya dinê safî dibû me zamûk êdî nêne girtin diçû. Kaniya Hespê yan Eyn Ihsan cihê şahî û Newrozên xelkê Serê Kaniyê bû. Lê ev bîranîn bi ava wê re çû û çikiyan û tenê tehtên kaniyê û gola wê şahid mane. Gelo wê rojek were ku av û şahî li vê kaniyê vegere? Azad Waşûkanî Orient News, Serê Kaniyê. Di dema destpêkirina şoreşa Sûrî, şoreşa zimanê Kurdî jî li deverên Kurdî dest pê kir. Her wiha piştî çel salî ji qedexekirina zimanê Kurdî ji hêla rejîma Be'es ve fêrbûna zimanê Kurdî li ba gelê Kurd bûye wek fersendeke ku xwe û zarokên xwe fêrî zimanê dayikê bikin. Agahiyên bêhtir li ba Gula Liyanî ji Girkêlegê. Rejîma Be'es bi dehê salan şerê çand û zimanê Kurdî di hundir wê welat de kir. Lê piştî şoreşa Sûrî bi dest pê kir, pê re şoreşa fêrkirina zimanê Kurdî li herêmê bi dest pê kir. Her wiha bi dehan sazî û rêxistinên taybet yê fêrkirina zimanê Kurdî hatine demizrandin. Hin ji van saziya bi ser partiyên Kurdî ve ne û hin ji wan serbixwe ne. Her saziyek bi rêbazek cuda xebatê xwe di fêrkirinê de dike. Di destpêkê de li ser avayê kurdî Mihemed Emîn Boz Ersalan me dida. Lê di va salê dawî de, di her sê salê dawî de me sê asta hatine çêkirin. Yek jê zimanê kurdî fêr dibim, mamosta Merwan Berekat amade kiriye. Ya dî jî asta du danasîna zimanê kurdî rêziman astayekê mamosta Doktor Mihemed Elî Ebdo hazir kiriye. Em li ser wa asta didin ji Ji Efrînê heta bi Dêrikê. Rêxistin û saziyên fêrkirina zimanê kurdî li herêma Girgêlegê, Saziya Fêrkirin û Parastina Zimanê Kurdî ya Partiya Yekîtiya Demokratî Kurd li Sûriya El-Wehdê, Desteya Zimanê Kurdî ya Partiya Pêşverû, Peymangeha Şehîd Nisredîn Birhik ya PDKS'ê, Desteya Zimanê Kurdî ya ANKS'ê, Saziya Zimanê Kurdî ya bi ser Rêveberiya Xweserî ve, Van sazî û rêxistinan dikarîbû 3065 şagirtan fêrî zimanê kurdî bikin ji bilî şagirtên dibistanên fermî. Desteya Zimanê Kurdî ya girêdayî bi Encûmena Xwecihî ya bajarê Girkêlegê ya Encûmena Niştimanê Kurdî li Sûriya pêncî hevê azdeha 2013 hatibû damezrandin, karîbû rêbazek ser rêzimana kurdî ava bike û gelek korsê ziman timam kirin û niha jî Planek nû ji karê xwe yê pêşerojê ve amade kiriye ku guncaw be, munasib be ji qonaxa bê re. Saziya Zimanê Kurdî ya bi ser Rêveberiya Xweserî ve dikarîbû zimanê kurdî derbasî 85 dibistanên fermî li herêma Girkêlegê û Rimêlan bike. Tevî welê rejîma Be'es ta vê demê pênasî bi zimanê kurdî bi awayek fermî nekiriya. Gavên ku îro em tavêjin bi rastî gavên pir girîng in. Yanî em derbasî dibistanan dibin, em dersên kurdî di dibistananan didin. Gelek deveran de di zimanê kurdî tê dayîn. Em bêjin wek Girkêlegê Rimêlan û gundên girêdayî me bi giştî zimanê kurdî tê dayîn. Yanî niha jî hemû şagirtên dibistanan êdî bi zimanê xwe dixwînin, bi zimanê xwe dipeyivin, bi zimanê xwe fêr dibin. Rewşa zimanê kurdî li Sûrî di demek kurt de gihişta astek bilind. Hemî welatî xwe fêrî zimanê dayikê dikin û hêviyê xwe dideynin ku bibe zimanek fermî. Li herêma kurdî li Sûrî zimanê kurdî gihiştiye asteke bilind û pêşketî. Çê bi derbaskirina zimanê kurdî di dibistanê fermî de yan jî vekirina kurseyan di hundir wê nivîsgehên partiyên siyasî de. Gulaliyanî Orient News, Girkêlegê. Di dawiya bultena me de dubare kirina ser nûçeyan. Li Kobanê hêzên Kurdî gihîştin Çemê Feratê û di encama teqîna bombeyeke çekdarên DAIŞ'ê de jin û zarokekî jiyana xwe ji dest didin. Enekese karê tevdeme rexne dike û serkirdeyekî Kurd dibêje nabê aliyek bi tena xwe biryaran bistîne. Di Roja Cîhanî ya Jinê de Mesûd Barzanî pîrozbahiya jina Kobanî dike û Ocalan dibêje bila baweriya we bi jinê hebe. Belê temaşevanê hêja careke dinê cejna jinê ya cîhanî pîroz be. Bultena me bi dawî hat heta siba her şad û bextewar.